Di 22 meha dihan sala 2018 çekdarên serbipeyedê ve nûçegihanê Arke Ehmed Sofî li bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê girt û berev ciheke nediyar ve bir. Piştre daxuyaniyên dor ji rastiyê li ser wî û dezgeha Arke sepandin ku ji aliyê asayişa peyedê ew daxuyanî derket. Tê de tûmetên dor ji rastiyê wek têkilî û peywendiya dezgeha Arke bi sêxuriya Tirkiye re heye û kar ji bo eşkerekirina nehêniya leşkerî yên xalên YPG belav kirine. Lêl gûr çavdêran dibînin ku di her şerekî de xelqek an ku derbasbûnek nerewa di nav wan de hebû. Nexasim hebûna berpirsên Ereb û Turkman û PKK di serkirdayetiya YPG û Qesedê de ku di dema vediqetin nehênî û planên şerê wan eşkere dikin. Talal Solo ku bi kûka xwe Tirkmaniye wek berdevkê giştî yê Qesedê bû. Dema ji Qesedê veqetiya bû, nehênî û planên gund û navçeyên Efrînê radestî berpirsên Tirkiye kiribûn. Di pêncê meha nihan Emîdê ji Qesedê cudabûyî Huseymiddîn el Ewak nehênî û zanyariyên derbarê şerê Efrînê eşkere kiribûn. Ew jî di dema beşdarî di bernameya Bil'Erebî ku ragihandibû ku çêl ji serkirdeyên PKK têkilî û peywendiya wan bi sêxuriya Tirkiye re hebû. û tunel û xendeqên ku di çarçoveya 7 salan li Efrînê hatibûn kolandin, plana wan di destpêka şerê Efrînê de li cem Tirkiye bûn. Serbarî zanyariyên din yên metirsîdar derbarê çawaniya firûtina Efrînê eşkere kiribû. Li gor çavdêran ku tûmetên li ser Arke hatine sepandin, tenê peyedê dixwaze li ser neserkeftina xwe bigire û xerqa rêveberiya siyasî û leşkerî rûmar bike. û numûneyên Silo û Ewak û çil berpirsên PKK li Kurdistana Sûriyê baştirîn numûne li ser xelqa di leşkeriya wan de dirûst bûye. Lawme bi tûmetên wiha arasteyî dezgehên ku nehêniya karê wan û hemhangiya wan bi rejîmê re û Tirkiye re radibin dikin. Nexasim dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê Arke ku bûye armanca peyedê û PKK û malpar û dezgehên wan.